سەرۆککۆمارێ عێراقی عەلی زەیدی bi serdaneke fermî gihişte Tehranê û li koşka Sedabad a li Tehranê ji aliyê Serokkomarê Îslamî yê Îranê Mesûd Pezeshkiyan ve hat pêşwazîkirin. Berdevkê hikûmeta Iraqê ragihand ku armanca serdana Elî Zeydî gotûbêjkirina li ser komeke hevtêgihiştinên aborî û hevkariya hevbeş a dwarê veguhestin peşesazî û darayî de ye. Lê medyayên cîhanî beşeke ji nehînî û gotûbêjên sereke yên li pişt deriyên girtî yên di navbera Zeydî û Mesûd Pezeshkiyan de eşkere kirine. Armanca sereke ya serdana Elî Zeydî ya ji bo Tehranê dîtina hevsangiyê ye di navbera Washington û Tehranê de. Serokwezîrê Iraqê di civîna hefteya borî ya digel Donald Trump daxwaza nameyeke rast ji bo Tehranê kiribû. Herçend Trump nameyeke fermî neşandiye lê guloba kesk ji Zeydî re vêxistiye. Tê gotin ku Trump dixwaze Elî Zeydî pêşniyara mêvandariya gotûbêjên Îran û Amerîkayê bixeber destê Pezeshkiyan da goreyekê ji bo aramiya herêmê veke. Ji aliyekî din ve herçend berê berdevkê hikûmeta Iraqê ragihandibû ku pirsgirêka bêçekkirina koman pirsgirêkeke navxweyiya Iraqê ye wê nebe mijara nîqaşên derve lê medyayan eşkere kirin ku Elî Zeydî ji ber pirsên Îranê re gotiye ku piştî 3 Eylûnê ew ê rê nedin mayîna çekan li dervî çarçoveya dewletê. Zeydî dixwaze Îran komên çekdar pabendî wî wextî bike ku ji bo wan hatiye diyarkirin. Tê gotin ku bexda ji bo kontrolkirina van koman ji aliyê Washingtonê ve dibin fişareke tund de ye. Armanceke din a Serokwezîrê Iraqê ji bo Îranê pişterastkirina Tehranê ye li ser rêkeftinên aborî yên digel Amerîkayê. Ji ber vê yekê yek ji armancên veşartî yên Zeydî pişterastkirina Pezeshkiyan bû ku ew bi dehan rêkeftinên aborî û bazirganiyê yên digel Amerîkayê de hatine îmzekirin ji bo dorpêçkirin an lêdana Îranê nayên bikar anîn.